Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka silav û rêz. Em îro serdana James Jeffrey bo Tirkiye û pirsa Kurdên Sûriyeyê li gel mîvanên xwe gotûbêj dikin. Şanderê Amerîka bo Sûriyê James Jeffrey di çend rojên borî de bo serdanekê çû Tirkiyê û li gel berpirsên Tirk pirsa Sûriyê, Kurdên Sûriyê û siberoja wan gotûbêj kir. Jeffrey gotibû, ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûriyê pêwîstî bi hevrêziya Amerîka û Tirkiyê heye. Lê ji bo ku Tirkiye razî be, divê Amerîka piştgiriya Hêzên Sûriya Demokrat neke û hebûna Amerîka jî li Sûriyê bi kêmanî di dema niha de bi Hêzên Sûriya Demokrat ve girêdayî ye. Amerîka û Tirkiye li kîjan devera Sûriyê digihin hev û li kur pişta xwe didin hev. Ji bo şîrovekirina vê serdana James Jeffrey bo Tirkiyê û encamên pêşbînên wê serdanê, em niha bi xêrhatina du mîvanan dikin ku bi riya Skype bi me re ne. Ebdulbasit Hemo cîgirê Hevpeymaniya Opozisyona Serokê Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê ku li Tirkiyê dimîne û Doktor Zara Salih şîrovekarê siyasî ku li Brîtanyayê dimîne. Hûn her du jî bi xêr hatin bernameya Mîvan û Mijar. Mamoste Ebdulbasit ez pirsa xwe yekê ji cem te de dest pê bikim. Tu serdana Jeffrey di ji bo Tirkiyê çawa dixwînî di vê demê de? Berî her tiştî dem baş ji bo te û temaşevanê hêja û silav ji bo mêvanê te Doktor Zara. Spas. Bi rastî hatina James Jeffrey û şanda wî li Anqarayê evana dikeve çarçefa civînên hevbeş yê di navbera şanda Amerîkî û ya Tirkiye ser nexşerêya ku li ser Minbicê û li hev dikirin û danûstandin dikirin û biryar bi hev re distandin. Beriya demekê civîn li Washington bû, vê carê li Enqera û dema tê Şibata tê jî wê li Washington civateke dî jî çêbê. Evana wek cihê dibin grûpa karê hevbeş di navbera her du welatan de ji bo nî wa pirsgirêk û ew çareseriya di navbera hev de bigihine tifaqekê. Wek we dizanî jî di beriya du roja li Dîlokê li Entabê civîneke di navbera Kurda û Encûmena Kurdî jî hat danî. Evana bi rastî hatina James Jeffrey di vê qonaxê de gelek tişt pê re hebûn û ewana tê diyarkirin û nêzîkbûna di navbera Tirkiye û Amerîka de ser bakurê Sûriyeyê lihevkirinek tê û taybet jî ew rêkeftina Minbicê ku gelek cara li hev nekiribûn lê vê carê hinekî bi awakî geşbînî herdu aliya daye ragihandin. James Jeffrey cewla xwe de di gera xwe de bi rastî di vê projeya Amerîkî ya Tirkî dawiya vê salê bigihine armancekê û encamekê bi hev re û em hinekî jî weke opozisyona Sûrî bi geşbînî vê hatina James Jeffrey bi taybet jî li gel Amerîka li gel Tirkiyeyê hinekî baş bi geşbînî lê dimeyzênin. Baş e mamoste Ebdulbasit ez ê bêm ser nerîna we wekû hevpeymanî derbarê ewê de ez biçim cem Doktor Zara. Doktor Zara em dizanin ku ev kombûnên Tirkan û Amerîkiyan berê li ser asta leşkerî bûn bi taybetî ku em behsa wek mamoste Ebdulbasit behsa Minbijê kirî. Îro yanî şanderê rêveberiya Amerîka yê siyasî em bibêjin li herêmê ji bo Sûriyê diçe Tirkiyê yanî tu dibêjî ku êdî di pirsgirêka em bibêjin bakurê Sûriyê bi awakî taybet em behsa Sûriyê bi giştî nekin di wê astê de ye ku êdî bi awakî siyasî di navbêna Tirkiye û Amerîka de çareser bibe? Belê pêşî sereke silav ji bo te û ji bo mêvanan ji bo hemû temaşevanan. Helbet yanî armanc ji va hemû guftugoyan siyasî ye di dawî de lê ew serrastkirina rewşa leşkerî yanî ev ji Istana bi xwe dest pê kir yanî û îro bi dawî giha qonaxa Bakurê Sûriyê li Idlibê û ew kêşeya ku îro niha li Li wê deverê çareser nabe. Baweriya min de ne tenê ji bo rewşa Idlibê bû ev mesela yanî hatina Jeffrey yekser ez bêjim bêhtir ji bo ew tirsa Tirkî ji bo Kurda yanî bo pê gelek cara yanî aleke sor dihildê ew xwe zanê ku ti projeyê Kurdî ji bo dewletê li wir nînin jî. Ez bêjim yanî rewşa yanî eger em vegerine rewşa Minbicê jî Minbic ev bêtirî sal û nîvekê di vê rewşê de ye yanî her û her Amerîka dixwazê weke xwe bike yanî ew levkirina wa bi Tirkan re bi baweriya min de weke xwe ma yanî wa got ku em ê hêzên Sûriya Demokrat derxistin û derketine yanî ew encûmena min mij maye belkî hîn ser li hev nekirine heta dawî lê Amerîka ez dibêjim Ne ku li gor daxwaza Tirkî va kara dike, ew dixwaze tenê Tirkî razî bike û fêde ji wext bike ji bo vê çareseriyê. Ji ber ku ew dibê Tirkî dibêje divê hûn piştevaniya Kurdan nekin yanî Hêzên Sûriya Demokrat. Lê Amerîka bi sal û nîvekê di rewşa Minbicê de ma û hê çareser nekir. Yanî ez dibêjim ev dikeve warê wateya razîkirinê û diplomasiya siyasî ku Ku ne weke ya ku li erdê bi kar tê yanî di warê leşkerî de ez dibêjim berovajî vê bi kar tê yanî. Belê. Ev xwe jê re. Belê. Baş e Mamoste Abdulbasit yanî Kekê Zara dibêje yanî bêtir te jî ev xal anî ziman û em dizanin ku Amerîka razîbûna dawî dawî razîbûna Tirkiyê dixwaze bi taybetî derbarê Pirsgirêkên û nakokiyên li Bakurê Sûriyê bi Kurdan re bi bawekî taybet razîkirina Tirkiyê yanî rawestana piştgiriyê bo Hêzên Sûriya Demokrat û Amerîka jî hebûna xwe bo wan ve girêdaye îro bi kêmanî di roja îro de. Tu dibêjî wê wê Amerîka karibe bi rengekî ji rengan Tirkiye razî bike yan jî Tirkiye wê razî bibe bi tiştên ku Amerîka ji bo ji bo wan pêşkêş dike? Keke Salih helbet yanî îro nakokî jî hene û tifaq jî hene. Bêguman yanî her kesek ecendeyê wî heye di hundirê Sûriyeyê de. Bawer im Amerîka ji bonî proje xwe ji ber ku zanê stratejîk bê Tirka nikarê çareseriya siyasî çi li bakurê Sûriye û çi li Sûriyeyê tevayî. Ji ber alavên destê Tirkiyeyê de alavên gelekî qewîn in, çi muarada bê, çi Tirkumanî bin, çi bakurê Sûriyeyê bê, çi di Astana de bê. Hewldanê Amerîka hene bi taybet piştî ragihandina James Jeffrey in û Astana divê bisekinê û em nema piştevaniyê bikin û çareseriya siyasî di bin sîwana Cinêv û Yekîtiya Netewa bê. Evana dixwaze Tirkiyeyê ji kêleka Rûsya û Îranê derxê bixîne kêleka dî. Hewldan jî hatin kirin û ez bawer im Îro Fransa û Almanya jî ew civata ku îro li beriya demekê li Anqara danîn li Stenbolê ji bonî îadet li emar tekez kirin û divê komîteya destûrî bê ragihandin. Ji vir de ew Amerîka dixwaze Rûsya û Tirkiye bikişêne aliyê vir bê Îran û Îran ji hine hino ji hundirê Sûriyeyê lawaz û zeîf ke bi taybet li bakurê Sûriyeyê dest pê bike. Helbet Amerîka ecendeyê wê hene, stratejîya wê heye lê her kesek dixwaze kaxeza li ser masê bi fişaran hevdû bike. Lê dawî ez bawer im di teqasumatê hevbeş de gihane hev û helbet tirsa Tirkiyeyê ji bo Kurdan jî heye, ji bonî tiştê ku armancê kir lê dawî Amerîka dizanê û akterekî mezin e Tirkiye bê Tirkiye ne mumkin e karibê gava di Sûriyeyê de bavêjê. Bêhtir niha îro li bakurê Sûriyeyê programek tê danîn, divê çareseriya siyasî baş bê kirin û kar divê tê kirin da ji bonî pişt re herin başûrê Sûriyeyê. Ji ber ku nêzîk de De Mistura nama xwe pêşkêş Yekîtiya Netewe ku mumkin e jî navê Komîteya Destûrî ragihîn û heta niha jî Rûsya û rejîm û Îran qebûl nekirina û hinek nav nakokî Em ê bên ser vê mamoste Ebdulbasit bes hûn wekû ew wekû hevpeymaniya opozisyona Sûriyê diyar e di vê serdana xwe de Jeffrey Kombûn li gel hevpeymaniyê nekiriye, her çendî te anî ziman jî li gel encûme ENKSê li gel Encûmena Niştimaniya Kurdî kiriye, renge wê derbasî Kobaniyê be û li gel Rêveberiya Xweser kom bibe li Kobaniyê, nizam eger berê jî nebûbe di demên borî de yanî tu dibêjî çima wê yanî çima bi we re kom nebû? Yanî Kekê Salih ew beriya niha civîn bû bi Îtîlafê re. Ez bawer im beriya demekê jî civîneke Kismul Grûp li Washington û vexwendî Heyet Tafawud bû. Mumkin e pêşerojê civat bibin yanî hê ne diyar e ji ber ku proje James Jeffrey wê gelek tişt tê re hebin. Lê tiştê te amaje kir pê bêhtir ew civîna ku bi rastî bi Encûmana Xwecihî ya Kobanî hate rûniştin bi asteke bilind bi serokatiya James Jeffrey şanda Amerîkî û serokatiyeke Mihemed Smaîl ji hêla Encûmana Kurdî weke endamê serkirdayetiya wê. Bi rastî evana dê diyarkirin û Amerîka bi cedî ye bê Kurdan ne mumkun e gav nabavjê û bêhtir wê guhdanekê bibe proja ENKSê û û ENKSê dizanê bi rola wê çi di îtîlafê çi di opozisyonê de çi di asta wekî dî de zanê yanî îro hinek guhartin ketiye û pêşketin ketiye nerîna. Amerîka de û wê karibê bi rengekî bi renga Bakurê Sûriya rola Kurda jî tê de hebe û ew xalên xwe yê kontrolê danîne sînorê Bakurê Sûriyayê bi helbet stratejîke Amerîkî heye. Yanî ez dikarim bêjim proje Amerîkî ne bes li Sûriye heye, proje Amerîkî li Iraqê jî heye û dixwaze êno riya pêşî li Îranê bigire heta ku bigihê negihê Behra Spî bi taybet proje Amerîkî Sinna û li Iraqê çi li li Sûriye bigihêne hidûdê sînorê Urdunê û di wir de jî ew wek projekê rê li pêşiya proja Îranê ga Şam û Bexdadê bi hev re girê dê û bi taybet jî ew îtîfaqiyatê ku weke Sikek el Hedî bi hev re girê dan evana rê li pêşiya pêşxistina Îranê digirê digel razîbûna Tirkiyeyê li gorî şert û mercê Tirkiyeyê jî helbet metirsiya Tirkiye heye ji gelek tişta û yek ji wan tirsa jî mesela Kurdî ye lê heker hat û Kurd di bin prosa Bakurê Sûriyeyê li hev kirin û di bin sîwana proja opozisyonê û Encûmena Kurdî ez bawer nakim yanî ew metirsiya mezin ya Tirkiyeyê ku wek ji PKK'ê dikire û ji û siyasetê Qendîl û û Îranê di hemberê li hemberî Bakurê Sûriyeyê de. Belê baş e mamoste yanî niha hûn wek bê girîngiyê didin kombûna li gel ENKS'ê, kombûna James Jeffrey li gel ENKS'ê û em dizanin wê li gel rêveberî jî kom bibine wek berê got ku berê jî kom nebûn her hal kom dibe jî li gel wan yanî tu dibêjî tiştekî nû ye di siyaseta Amerîka de ku şanderê wê bi Sûriyê li gel ENKS'ê bawekî fermî rûne yanî tiştekî nû ye û eger ev tiştê nû hebe gelo bi riya Tirkiyeyê yan bi riya Herêma Kurdistana Iraqê ku em dizanin serkirdayetiya herêmê piştgiriya ENKS'ê di vê derbarê de dike. Helbet yanî îro em cizekî esasî ne ji proja xwe ya kurdî û ji umqê xwe yê kurdistanî bi hev ve girêdayî ye. Yanî bêguman Amerîkî jî dizanin, Fransî jî dizanin, Ewropî jî dizanin û hemû jî dizanin îro ene kesê proja wê û Kurdistana Iraqê bi hevdû ve girêdaye û her du alî bi hev ve bi hev re stratejîk in yanî û Tirkiye jî vê dizanê. Bêguman yanî îro wek min diyar kir proja çareseriya Rojhilata Navîn çi li Sûriye li Iraqê bi hev re paralel dimeşe yanî. Ne mumkin e tu karibê çareseriya siyasî bê Iraqê bê Iraq bê Sûriyeyê bi hev re wek guhertinekê heye û Amerîka cediyê vê carê got stratîjiya wê Îran ji dûrî hundirê Sûriye bike ji ber ku îro Iraq teslîmî Îranê bû çawa divê Îran destê wê di Sûriyeyê de nebe lê hevalbendê wê esasî di proja Sûrî de Tirkiye wek çawa Îran destpêka Sedam Husên destê Îranê girt û hinekî çavê xwe ji Îranê girt Lê bê guman divê Îran di hundirê Sûriyeyê de ne bi geşbîn bî, lê piştre jî melefê Îranê di başûrê Sûriyeyê di gel ê Rûsyayê piştî xelasbûna bakur wê herê başûrê Sûriyeyê. Belê. Baş e Doktor Zara, em dizanin ku James Jeffrey berî biçe serdana xwe bo Tirkiyê behsa Astana kiribû, gotibû yanî ew bêhtir pêşniyara wê yekê dike ku Astana bête rawestan çimkî gihîştiye riyeke qut. Tu dibêjî Serdana James Jeffrey bo Tirkiyeyê yek ji wan mijaran ew e ku bi rastî bi awakî fermî Astana bête rawestandin. Baweriya min de Astana yanî gava ku Astana dest pê kir ew bi xwe yanî ev welatên Rûsya û Tirkiye û Amerîka jî ta radeyekê berjewendiyê xwe di riya Astana de bi kar anî. Yanî Rûsya weke ku piştevaniya rejîmê kir û cihê wê kaxiza wê xurt kir. Tirkiye jî berjewendiyê wê hebû. Ku Bakur bixê bin destê xwe de, lê Amerîka jî û Rûsya jî bi hev re karîbûn hemû opozisyonê ya leşkerî bixin aliyê Idlib de Bakur de êdî yanî rewşa wa çareser bibe. Di vê qonaxê de yanî ev qonaxa leşkerî pêwîst bû ji her ji hemû aliyan ve ji bo wilo jî yanî Amerîka û Îran jî û Rûsya û Amerîkî jî ta radeyekê bûne hevbeş di vê projeyê de. Niha giha qonaxa ku bibe nêzîkî çareseriya siyasî ez baweriya min de wê Astana ew rola wê namîne ji ber ku Astana bi xwe bi navnîşana wê leşkerî bû. Di dawî de wê vegerine Cinêfê di wir de wê çareseriya siyasî çêbibe. Gava Amerîka dibêje divê ez ê James Jeffrey dibê ez ê Astana em ê rawestînin ew bi xwe wê hêdî hêdî bê rawestandin ji ber ku deriyê di dûa ji deriyê leşkerî dikeve di çareseriya siyasî de ku hemû welatên îro ku îro hevpar in di rola wa Her yekî weke dibê desthilatdariya deverekê li Sûriyê dike çi başûr çi bakur çi bakur û rojhilat ew ê ew ê li hev bikin yanî dûrî dûrî xelkên Sûrî çi Ereb bin çi Kurd bin. Ez dibêjim. Ev e yanî armanc ji Başe Başe kek em dizanin ku yanî Jeffrey herhal di serdana xwe de bi awakî taybet behsa mijarên ku behs bûne bêhtir renge girêdayî bi bakurê Sûriyê ne bi projeyeke Sûriyê giştî bû. Tu dibêjî yanî hîn dema projeya ku wek bêjin pirsgirêk çareserkirina pirsgirêka Sûriyê bi giştî nehatiye û eger bê wê demê wê Amerîka ne bi Tirkiyê re bike bi hêzne dine navnetewî re bike? Belê yanî hê her du hêzên sereke Amerîka û Rûsya ev in xwediyê êgo êgo karibin wê çareseriya dawî distê wa de bê. Yanî îro em bînin yanî li gelek devera hîn şer heye yanî hîn ew levakirina nexşeya cografî ya Sûrî navbera va her du hêzên sereke de li gel wan jî ta radeyekê Tirkî û Îran jî li aliyê başûr ev ev na hê negihaye wê qonaxa dawî. Kengî ew ev levakirina yanî em tu dibî îro guhertina demografî çêdibe hin dever hin her alîkî dixê bin distê xwe de Yanî ev ev kaxezên her welatekî dixin bin destê xwe de di çareseriya siyasî de wê ev kar werin herekî li gor berjewendiyê xwe wê çareserî jî bê danîn. Yanî Tirkiye jî bê dizanê ku Tirkiye xwe dizanê ku ta dawî nikarê di Sûriyê de bimêne weke welatekî desthilatdar. Çawa Amerîka bi xwe dizanê ku nikare Îran ji Sûriyê derxê ta dawî. Ev hemû yanî weke dibê kaxezên siyasî ne. Şerê berjewendiya ye di navbera van welatan de li dawiyê dibêjim wê her du hêzên sereke Amerîka û Rûsya ew ê karibin vê nexşeyê xweşik Her hal her çendî ku diyar e yanî pirsgirêk Amerîka û Rûsya dikarin çareser bikin lê nizam her du alî her yek diçin hêzne herêmî bêhtir bi wan re daniştinan dikin wek bê rûniştinan dikin. Her hal ez ê rola Rûsya di vê derbarê de ji Doktor Abdulbasit bi wî re şîrove bikim lê divê ez biçim navbirekê. Bînerên hêja piştî vê navbirê em vedigerin. Belê em serdana James Jeffrey şanderê Amerîka bo Sûriyê bo Tirkiye şîrove dikin li gel mîvanên xwe. Doktor Abdulbasit yanî em dizanin ku Rûsya roleke berbiçav di derbarê Astana de di kombûnên li gel Êran û Tirkan de li Stenbolê, li Soçî gelek roleke Rûsya berbiçav di vê derbarê de heye û hûn jî wekû hevpeymaniya opozisyona Sûriyê ez bawerim we di beyannameyekê de gotibû ku Rûsya dixwaze wê şer'iyeta Cinêvê ji Neteweyên Yekgirtî bistîne di derbarê dirustkirina Komîta Destûrî ya Sûrî de. Hûn çima Rûsya tawanbar dikin ku Rûsya bi xwe xwestiye wê Komîta Destûrî ava bike û destûrekî nû ji bo Sûriyê bête nivîsandin? Baş kake Salih beriya tiştî ez ne doktor im, muhendis im ji wê rast bikim tesmiyete. Bibûre. Ya di duwa meselê Rûsya helbet Rûsya rola wê giring e di Sûriyeyê de. Hevalbendê Îranê ye, hevalbendê rejîmê ye. Rûsya dixwest hewldanê dike çareseriya Sûrî di çerçewa Sûrî de bê di destûra 2012 de bike. Hewldanê xwe gelek kir fişar kirin û car cara jî di Astana de nêzîkatiya wê û Tirkiyeyê çêdibû bê ku welatê dîtir. Lê fişarên welatê dîtir bi serokatiya Amerîka Small Group Nexwestin saha Sûrî û meydana Sûrî li gorî Rûsa bê û car cara şer di li Sahrayê Sûriyeyê li ser ber ku Tudmur û Sahrayê Sûriyeyê gelekî aboriyeke petrol û gelek tiştê giring hene di hur de. Helbest Rûsya dixwest distê xwe li wir dê û bi gel Îranê. Bêguman Amerîka ew program ji Rûsa re nahêle ku Rûsya li gorî çareseriya Astana bike û hewldanê Rûsya in û Prose Astana bibe esasî û ji ber vê yekê jî niha nakokiyên ser nava bûn û di bîstê mehê de jî wek min got wê di misora nama wî ya dawî ji bo xelkê Sûrî û ew ku navê ku pêşkêş kirine 50 kesê Yekîtiya Netewa Rûsya qebûl nake silsil silis heye yanî hevdehê Rûsan e hevdehê Tirkiye ye şazdehê Yekîtiya Netewa ye. Ewana di gerek ew pênceh Yekîtiya Netewa li gor şert û mercê xwe kir Rûsya dibêje ne ew şertê ku ez deynim divê ew nav newne guhertin. Lê heta niha nav het ser nava hinekî nakokî hene lê di nama dîmistora de gerek çardeh mehê pêşkêş e hinekî hat ku pêşxistin di bîstê mehê de nama wî ya dawî û ew doseya Sûrî wê spartî Bêterson bibe û Bêterson jî kesayetekî xwedî rolek e ku di şerê di navbera Îsraîlê û çareseriya siyasî di navbera Îsraîlê. û Filistîniya de wek muhendisê Oslo bû, mumkin e îro qonaxa nû Peterson re wê qonaxa bakurê Sûriyeyê dest pê bê û Tirkiye ji kêleka Îranê û kêleka Tirkiye bê Rûsya bê kişandin di Astana bêhtir guhdanê bidin bin sîwana Cinêv û Yekîtiya ne û helbet Tirkiye di navbera her du welatan de çi Rûsya çi Amerîka bi balans di karê xwe dike û hevalbendê Amerîkayê tiştana û hinek îtfaqiyata bi Astana jî ji ber ku ser esasê îtfaqatê Astana Tirkiye derbasî Der'el Furat û derbasî Efrînê bû. Ji ber vê yekê jî Amerîka dixwaze Tirkiyeyê wek hevalbendê xwe yê NATO û cografya wê ya hesas li hundirê bakurê Sûriyeyê, Tirkiyeyê bikişêne îtfaqatê xwe yê wek encidê xwe ji kêleka Rûsya û Îranê bikişêne da ji bo çareserî li bakurê Sûriyeyê dest pê bike. Baş e Mamoste Ebdulbasit yanî niha em dibêjin ew hewldanên Astana yên dawiyê ku ji bo damezrandina wê komîtê têk çûn ji ber wî pênce navê ku te behsa wan kirî yanî pênce navê ku ew jî dixwazin bibin sê par em dizanin ku komîta destûrî biryare ji sê ewan bê pênce ji hikûmetê pênce ji opozisyonê pênce jî kesayetiyên serbixwe û ewên ku Dîmistora dibê bi nav kiribana. Tu dibêjî yanî ew axaftinên Jeffrey, James Jeffrey ji bo nakokî tenê li ser wî pênce navî ne yan tiştê din jî hene? Ne min got yanî îro du tişt nav bo nav ji bo komîta destûrî çêbê qonaxa prosa siyasî çareseriyê siyasî dest pê dike. Lê stratîjiya Amerîkî jî di Sûriye û Iraqê de helbet ne ji bo wî meseleyê mana Beşar û nebana Beşar û wî DAIŞ'ê helbet James Jeffrey dibêje heker Sûriye bê kişandin pênc leşker hene. Dema çareseriya divê pênc leşker derkevin Sûriyeyê. Û bîma yek ji wana jî leşkerê Îsraîl didar dike. Dême Amerîka dibêje xwedê ez Sûriyeyê de me ne ez tenê di Sûriyeyê de me. Leşkerê dî jî hene divê çareseriya Sûriyeyê di bin sîwana Cinêvê de di bin Yekîtiya Netewa bi destê Sûriye bê. Evana hinekî stratejîya Amerîkî hinekî ez bawer im bi cedî nûka dest pê bû û kesayetiya James Jeffrey wek sefîrê Amerîka li Tirkiye maye, li Iraqê maye, kesakî, şexsekî ku bi yekser Trump doseya Sûrî teslîmî wî kiriye, çi di warê siyasî, çi di warê eskerî ew rêbertiya wî dike û cografya vê herêmê baş James Jeffrey danûstandin dike û yek ji wan danûstandina ne bes Meclisa Encûmana Kurdî ya Kobanî jî rûnişt, gelek saziyên civaka sivîl li hundirê Kobanî, li Reqayê û li Entabê jî rûnişt. Belê. Baş e Diktor Zara, vê carê diktor e. Diktor Zara, tu dibêjî, Mamoste Ebdulbasit dibêje ku serdaneke girîng bi nav dike, bi taybetî ew behsa Encûmena Xwecihî ya Kobanê ku li wê derê li Tirkiyê bi wan re rûniştibû ya ENKS'ê, ew gelekî girîng bi nav dike wekû guhertinek di siyaseta Amerîka de yan jî qonax destpêka qonaxeke nû belkî bi nav dike. Tu jî vê girîngiyê didî vê serdanê bi awakî taybet ku Mamoste Ebdulbasit bû du cara behsa wê dike. Belê helbet yanî hevdîtin tiştekî erênî ye wê gaveke baş bê lê di baweriya min de yanî divê em vegerin kêşeya ya bingeha wê yanî îro em eger em vegerine îtîlafa opozisyona Sûrî bi xwe yanî nemaye ew rola wê nemaye weke îro em yanî her kes dizane ku îro Tirkiye bo berdevkê wê di hemû qonaxên danûstandinê de yanî encûmen jî di vir de Rola wê kem dibe ji kêm dibe ji ber ku di bin sîwana wê opozisyonê de gelek ew tiştên xwe hatine windakirin diriya vê çekê re lê ji ber ku rewşa Sûrî bi xwe yanî rejîm bi xwe jî tiştekî wê di vê proseyê de nîne ji ber ku Rûsyaya berde yanî ê ku bi navê wê diaxifê. Heta ev komîta destûrî ez bawer nakim ev Ya ji ber ku ne ew komîte wê biryarê bide. Ev yanî weke berî niha jî me anî ziman Amerîka û Rûsya ne xwediyê rola dawî. Lê ev nakokiyên li gelek devere yanî bi kar tên yanî îro li Okranya gava ku navbera Okranya û Rûsya de niha nakokî derket di cî de Rûsya pirsa Kurdî anî ziman di got ku Amerîka tawanbar kir ku Amerîka dixwaze dewleteke Kurdî li Rojhilatî Bakurê Rojhilatê Sûriyê çekê. Yanî ev hemû kaxezin bi kar tên. Yanî Komîta Destûrî jî yek ji wan xala ye ku ev welat dixine nakokî ji bi lê di warê bi rastî jî ev komîte wê ne ew xwedî biryar be. Yanî gava destûrê Sûrî bê nivîsandin wê bi destê van welatên xwedî biryar bê nivîsandin. Wê ne bi destê opozisyonê bê û ne bi destê rejîmê. Lê ez bi giştî ez dibînim yanî çi pêwendî hebe bi Kurda re taybet bi Kurda re bê bi navê Kurda wê gaveke baş bê divê ji ber ku nasnama Kurdî di hundirê Sûrî de divê bi navê Kurda bê yanî ne di hundirê rejîmê de ne aliyê rejîmê û ne aliyê opozisyonê her du jî sed sedî bi hev re li hev kirine ku divê ti mafê Kurda nebe ji xeyrî hemwelatî hemwelatî jî weke kesekî Ereb. Doktor Zara, sedema ez vê pirsa xwe dikim ji ber wiha xuya dibe ku di vê carê bi awakî taybet e em zanin Tirkiye Amerîka razîbûna Tirka dixwaze û Tirkiye jî dixwaze rêveberiya xweser yanî aliyê girêdayî bi PYD ve û ewana jî dibêjin bi PKK ve girêdayî dixwaze wan li wê herêmê tune bike. Yanî ji ber wê ez dibêjim eceb ev girîngî heye ku renge bê xwendin yanî bibêje ev kombûna Jeffrey li gel ENKSê yanî wan bike alternatîf ji hêzên heyî re ku Tirkiye bi rengekî ji rengan erê kiribe di paş perdeyan de li ser wan? Di baweriya min de wê ne wilo be ji ber ku yanî eger eger yanî eger Tirkî xwestibana ku ew navê ha ew heceta ku no wela wê PYD dewleteke Kurdî çêkê Gava ku yanî gava kete Efrînê de karîbû bakê bi ENKSê yanî karîbû pêşmergê roj bêne yanî karîbû encûmeneke xwecihî çêke ji ENKSê yanî ez bêjim kêşe ne ev e yanî Amerîka jî dizane yanî îro gava ku hêza te yê leşkerî li erdê nebe wê tu nikaribe kivê bazarê siyasî de lê Amerîka ne cidî ye ku ku leşkerê roj vegire yan jî roleke giring bide ENKSê di wê deverê de yanî ez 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 dibêjim ji ber ev jî divegerê ji ber ku Tirkiye bi xwe PYDê dixe hincet yanî eger cedî bane eno rast e dixwaze mafê Kurdê Kurdan li Sûrî çareser bike destûrê Sûrî de karîbû bakê ENKSê bê kerem bikin va Bakurê Sûrî va Efrîn e va ev deverê hewin karin desthilatdarî encûmeneke xwe cî cê bikin. Ez vê ger ewa ha pirsa te bibim cem mamoste Ebdulbasit yanî hûn wekû ENKSê em bibêjin wekû Aliyê Kurd di nava hevpeymaniyê de hûn gelekî girîngiyê didin vê serdanê û dibêjin wekû guhertinekê, qonaxeke nû ye, nizam çi ye. Herhal yanî bes we heta niha hîn ew girîngiya han yanî em bibêjin we giraniya xwe hîn xweşik nestandiye yanî serdaneke wiha bi awakî bi teng wê çi sûdê bigihînê we? Keke Salih yanî Ya dila şik rengeke û rewşa realîst rengeke. Em bêjin nebêjin şerê li îro li Sûriyeyê danûstandinê li ser nexşa Sûriyê rewşa dewlî ye û herêmî ye. Yanî Rûsya û Amerîka ye û dewletên mezin Îran û Tirkiye ye. Em bêjin nebêjin îro rola wa ecindê wa berjewendiya wa beriya berjewendiya Sûrî ne. Rast e qeder biryar ne distê ne rejîmê de ne jî opozisyonê de bi dawî. Lê berjewendî digihên hev. Bê Amerîka Bê vê cografya mezin bi Tirka re, îro em wek Kurd cografya me em mehkûm in vê cografya hesas û em dostanî û bi awayê aştiyane û em karibin çawa berjewendiyê gelê xwe biparêzin ew e ya giring. Siyasetê ev e yanî. Helbet Amerîka nehatiye ji bo Kurda tenê. Projeya wê di Iraqê û di Sûriyeyê de bi awakî ye û Tirkiye jî dizanê û kesên her yekê berjewendiyê xwe dizanê lê îro em Kurd çawa karibin Berjewendiyê xwe paralel bikin bi awayê va berjewendiyê va xelka. Îro du fakter in. Dest we de heyî hûn karibin ji Amerîkiyan bixwazin her hal ev tiştekî realîst e, xwendineke realîst e li ser erdê. Mamoste dema min gelekî kêm e dixwazim pirsa xwe dawî ji Doktor Zara bikim. Doktor Zara Tirkiye ji Amerîka xwestibû ku van postên çavdêriyê li ser sînor rake. Tu dibêjî wê Amerîka daxwaza Tirkiyê pêk bîne wan postên xwe rake ser sînor? Na, ev Amerîka Projeyê xwe bi cî tîne û guh nade Tirkiye. Tenê razîkirineke manewî, diplomasî heye ji aliyê Amerîka ve lê ew devera rojhilat yanî devera bakur rojhilat wê ne weke rewşa Minbic bê, wê ne weke wê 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 Amerîka yanî ew ê Tirkî nikaribê ew projeya ku li Minbic bike wê li devera Qamişlo ya li Kobanê wa bike tenê ew Guh çavdêriya sînorî belkî ew xayina hebe ji vê zêdeyî vê ez bawer nakim Amerîka ji ber ku Amerîka eger karîba zanîba wê Tirkî berjewendiyê wlûr pê bênê wê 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 hingî ev rol dabayê lê ew dizanê ku ev mesela ha Pêk nayê. Baş e, ez spasiya we her duwa jî dikim. Bi rastî em dikin dema dawiya bernama xwe. Ebdulbasit Hemo, cîgirê Serokê Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê tu ji Tirkiyê bi me re bûyî û Doktor Zara Salih tu ji Şîrovekarê siyasî tu ji Brîtanya bi me re bûyî. Gelek spas bo beşdarbûna we. Bînerên hêja li vir em digin dema dawiya bernama xwe. Ta cara bê ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.